Qetî, etarok, şşşş. Werin xirxirk û mirmirke zaroka, şekirke qulqulkî ji dis. Şşşş. Şulek. Êy etarokatî, etarok. Ji xirxirk û mirmirke zaroka, ji şekirke qulqulkî, ji cawê entabê şulek. Şşşş. Ji xortan desmal, ji kalan kopal. Ji jinar taw derzî de werin, werin. Gelî gundiyo! Ê hazir, ilmetê ne hazir bike. Tiştê we nebîstî jî werin ji xwe re bibîzin gelî gundiyo! Şşşlek! Ê de werin, de werin. Gelî gundiyo! Werin tiştê we nebîstî ji xwe re bibîzin. Hûn hatin ji xwe re hez bikin. Şulak. Elîf û bê cîm û rê vê reşma serê kerê. Elîf û bê cîm û rê vê reşma serê kerê. Bi sozê mêrê berê hûn hîn nebin xwendinê ez ê li we bişkînim darê bêrê. Elîf û bê cîm û rê vê reşma serê kerê. Elîf û bê cîm û rê Bê rişma serê kerê, bi soza jîna berê, Em hîn nebin xwendinê, wên me dê tariya kerê. Em hîn nebin xwendinê, wên me dê tariya kerê. Ez ban dikim gundiya, win ban dikin xwediya. Ez ban dikim gundiya, win ban dikin xwediya. Keç û xort û zeriya, go win nexwin qamçiya, win nagihin hîciya. Elîf û bê cîm û rê, bê rişma serê kerê. Elîf û bê cîm û rê, bê rişma serê kerê. Bi soza jîna berê, em ê nebin xwendinê, wê me yê qeriya kerê. Em ê nebin xwendinê, wê me yê qeriya kerê. Çi xwendinek zora day. Em jê fêm nakin ti car. Çi xwendinek zora dar. Em jê fêm nakin ti car. Gulek çê nake buhar. Çiqas bike zare zar mamoste babê teyar. Çiqas bike zare zar mamoste babê teyar. Tîpa A. Eyşa xewar. Tîpa F. Fatma sersar. Tîpa. Eyşa xewar. Tîpa F. Fatma sersar. Tîpa T. Teyarê gemar. Tîpa Ş. Senga sehar. Tîpa T. Teyarê gemar. Tîpa Ş. Senga sehar. Tîpa B. Babê teyar. Wey kevrê Xwedê bi we dibên xwar. Elîf û bê cîm û rê bê rişma serê kerê. Elîf û bê cîm û rê bê rişma serê kerê. Bi soza jîna berê em yê nebin xwendinê wê me dê tariya kerê. Em yê nebin xwendinê wê me dê tariya kerê. Elîf û bê cîm û rê bê rişma serê kerê. Elîf û bê cîm û rê bê rişma serê kerê. Bi soza jîna berê em yê nebin xwendinê wê me dê tariya kerê. Em yê nebin xwendinê wê me dê tariya kerê. Ez ban dikim gundiya, win ban dikin xwediya. Ez ban dikim gundiya, win ban dikin xwediya. Keç û xort û zeriya, go û nexûn qamçiya, win nagihin ticiya. Elîf û bê cîm û rê, bê rişma serê kerê. Elîf û bê cîm û rê, bê rişma serê kerê. Bi soza jîna berê, em ê nebin xwendinê. Ez ê wexî nebim tariya kerê. Em ê nebin xwendinê, wê me dê tariya kerê. Tîpa A. Eyşa Hawar. Tîpa F. Fatma Sersar. Tîpa A. Eyşa Hawar. Tîpa F. Fatma Sersar. Tîpa T. Teyarê gemar. Tîpa F. Senga sehar. Tîpa T. Teyarê gemar. Tîpa Ş. Senga sehar. Tîpa B. Babê teyar. Wey kevrê Xwedê bi we dibên xwar. Elîf û bê cîm û rê bê rişma serê kerê. Elîf û bê cîm û rê bê rişma serê kerê. Bi soza jîna berê em ê nebin xwendinê wê me dê tariya kerê. Em ê nebin xwendinê wê me dê tariya kerê. Petek esmer me mêrkerê digirt em Xwe bajîne û xwe bajîne û bavê teyar xwe bajîne. Xwe bajîne û xwe bajîne û eqlê qîza difirîne. Xwe bajîne û xwe bajîne û bavê teyar xwe bajîne. Bejna te şitila rîhanê û eqlê qîza difirîne. Xwe bajîne û xwe bajîne û bavê teyar xwe bajîne. Bejna te şitila rîhanê û eqlê qîza difirîne. Xwe bajîne û xwe bajîne dilê Eyşo bişewtîne. Ne bi xêr û ne bi bela dilê Eyşo bişewtîne. Qeza peritiyo. Maşallah aqilê qîza direvîne. Ne te dî ser wê bejn û bala te yî bilî, ser jîrbûn û zanebûna te yan jî ser wê spehîbûna te. Tu li ser çi xwe dibîne ê xwelî li ser o, tu li ser çi xwe dibîni? Çima me çi bi min hatiye Eyşo? Wilo tu Fato û Nû ji min diqeherin. Ji ber ku ez ji we xweşiktir im. Siûda min kor bû roja ku min we dît. Çima me ez çilo me? Xweşik xweşik, mêr mêr, zana zana. Da welleh welleh çar zilamê weke min xwînşêrîn nînin. Dû re ji bîr neke Eyşo. Wê ciyam navê min kirbane Şêrîno lê lê bavê min nehişt. Hii welleh heqê bavê te tune. Nazanim. Heqê bavê te tune. Ku navê te nekir Şêrîno. Dibê li bavê te gelkî li te ayle. Welleh li te ayle. Jojî jî destê xwe ser çêlîka xwe dibe, dibê oxyan çiqa pora te nerm e. Eyşe şana min. Ez ez qurbana te ma. Ew bi xwe wê kirbana Şêrîno lê ditirsiyan ez bi dever nave bizeliqim ji demûşa zêde. Ma tu Fato hûn çira bibe zeliqîn? Me ne ji vê xwîna min î şêrîn bû. Ê de ka were lê de ka were îro kesek li malê nîne. Xwedê Teala ji hev du anî ez û te mê kêlîkê kêf bikin lê ez ê hinekî bêhna xwe berdim Eyşo ma xirabê bi Qur'an na min bixwendî kêfa min ji te re tê. Erê welle çi xema te ye, kêfa te tê. Halê min, feqîrtiya min, taba ku sibê heya ber vê malê bibînim, efendî ka wer bireqis. Çi xema te ye? Na welle çi xema te ye ka wer bireqis. Fedî nake ji xwe. Çima Eyşo? Ma qey çi bi te hatiye? Çi ji te kêm e? Çî te kêmî Fato ye? Xaniyê te jê Fato xweştir in. Malê te jê Fato bêhtir e. Erdê te jê Fato bêhtir e. Livînê te jê Fato bêhtir in. Tu bi çî xwe kêmî Fato yî? Keçike de ka were zan tiştek di dilê te de nîne ma xirabê hema îro ez bi kêf im û ez bi eşq im û wê kêfa min li erdê nexe ma li xirabê. Na ez zanim kêfa te jî ji min re tê çend lotkekî tu jî bidê ez zanim. Ser bextê te be. Û hê Eyşê Eyşê Eyşanê lê Eyşanê kerem bi kor meydanê lê Eyşanê Eyşê Eyşê Eyşanê lê Eyşanê kerem bi kor meydanê lê Eyşanê Amûdê lê wî girî lê Xopanê Amûdê lê wî girî lê Eyşanê Wê pora boyax kirî lê Xopanê Heçîne wê govendê lê Eyşanê Pora xeswa xwe qut kirî lê Xopanê. Li kêfa min li min bişkênê. Mihyedîno, ev lotik motkê te tiştik bi dû de heye. Ev zîtirkê te ne ji Xwedê re ne. Ez te nas dikim. Bîr te satma bi nekiribî Şêrîn Efendî. Ev eqlê te. Ya ma pîrek bê çiqasî dil xirab in. Ya bo heqê wê heye bitirsê wey ji ber ku derdê min dîtina. Di cehda de ez nema karim ji keçika bimeşim. Ê ku carekê mar pê ve dê Eyşo werîsa jî bibînê wê jê bitirsê. Jinik heqlî ye wey. Çi pispista te, çi werîs merîs tirs û mar. Te çi digot? Ka bêje te çi digot? Ma ez çi dibêjim ez rebenê Xwedê. Min got li vê taxka me çi biqewimê ev keça camê ra pê nabihîzê. Ma wê çilo bibihîzê? Ji mal dernakeve wey me weke Fato ye. Na na, tiştik tune ku di vê tarkê de ez pê nizanim. Maşallah serê Fato sax be. Lê çi bûyî tu bi çi hesê ew ez pê nizanim. Ox Fato! Ne tu nizanê bê çi dibî dilê min de ye. Ji ber xwe bihat. Xwedê wekî lawik ji ber xwe bihat. Ez li erdê lê digeriyam li ezmana bi dest min ket. Dizanî Eyşo wek yek di meha temûz û tebaxê wilo tîbê û tasik ava cimidî vexwê. Ez wilo rehet bûm. Ji ber xwe bihat. Mihyedîno, te ez şaşo maşo kirim, fitlonek mir çêbû wext û fiyûzê min şewt cilke min bên min ha. Ya sitar! Ya sitar û mirin! Eyşo qisûra min efû ke min xwe ji bîr kir te re ketime ştexaliyê, sozeke min heye ez ê her minikî xwe bitibtibînim û ez ê bêm û em ê gotinê xwe temam bikin Eyşo. Tê her ku tê her ku xwediyê soza. Em ê hevdu bînin. Ez ê ana bêm. Wer wer bê tê her ku ka wer. Ez ê niha bêm wext derbas bû ez ê ana bêm Eyşo. Halê min û vîna tim ev hal ji bo Xwedê hewarê. Saetên mal rûnanê karî sozê wî hene. Derbas. Merhaba şto xalka Eyşo. Şanê bavê te ya? Gavkanî neket. Xêr çi bû çima bêhna te çikiyayî? Mixtar gotî bera nesekinin û ew Eyşo werin. Xêr xera çi kişte nekin. Wele nizan. Xem nek xem nek her ti pêşiya me bar ana ez ê bên bigihim te. De her. Xêr Mixtar çi dixwazî? Fato! Wa Fato! Ey dîsa ketî ku de por xuraya? Keçê wa Fato! Keçê wer wer xêr xêr malxerabê disa tu bihê çikayê ser rihê min hat. Oy! Malxerabê ku de yî tu ku de yî saet min bar dikim. Acele leza xwe bike zû zû. Xêr çi heye hema tu bihê çikayê vî tim tê ser min de. Xêr xêr tişt tune yî. Keçê welê dibê melimê medresê şandin gund. Wer Cemale Muxtar e. Ji bo me bielîmê li xwendinê. Belkî em jî ji xwe re bielîmin çend herfa. Keçê rebenê maye nizan xwendinê qeneş çi re yî. Bi Quran neş tişkî re yî. Rebenê Eyşo, tu kengî wilo eşqî xwendinê bûyî xewarê, ma ne 24 saetê te tirazayî bû, her haşyar bû. Keçê heger tu elimî xwendinê tê pişkulkê vî guhê xwe veke got çi xwendin. Weyla porê te kur bi bi ser rihê te de gêjka gêjik. Keçê me ji bo xwe xwe vê qa pirt pirtê dikim. Got ez û te elimîn em ê ji devê î bêxwedîkê bavê teyar derkevin. Got carekê ser bi ser hat. Nikar zimanê xwe li me dirêj bike. Wellahî xebera te yê. Got hema li ser qehrê bavê teyar tenê mabe em ê xwe bielimîn. Belkî hema Eyşo bi navê gêjê û xewarê ser me rab. Jarê dibê ne Eyşo fêm nake. Keçê ê got bê Eyşo fêm nake wê yê Rebbî xêrê nebî. Ez qurbana. Vî serî bi eş û çiqa çiqa îca te eşqa xwendinê bû çiqa tu fêm dike. De her her. Maşallah maşallah. Heya di sax bi têwilo gêjikî bû tu tişkî fêm nake. Ecele divê tu niha her tu teyar û ji bin erdê derxitê bî. Teyar û çend gundiyab bê bi xwe nayêne lê wextî mamoste bê. Ez ê ana werim. Ecele bike ha. Zû berî mamoste bê. Fato Fato. He he çi bû? Ka weş ser bî. Û çavê xwe li wan dera la bi gund bigerî. Bê tu bavê teyar nabî, bê tu kîjan qorzîkê dixeft vedayî. Ne xebera te ye, ez ê ana werim Eyşo bes ne. Zû wer ha. Tav ketin kurd la. Kuro teyaro, teyaro. Kuro teyaro, ka wer ka wer. Wa belqutiyo, wa bêedebo ka wer ez batir bim çima tayî ka wer, ka wer. Di nav zaroka çi dike sê saet zara te dikin. Çîrê, li xeyê dubare te kitin. Ede, ede Fato. Wela tu bi qurbana kûçika be ziman dirêj e ziman dirêj hin gal dû te ketî til fiqirî til piçmî wî. Ez herêka te dikim lê ew xwe bêya te teng bûyî. Heneka bi xwe bi sêvsevin. Ka wer ji vir bêj ka wer ka wer. Tu nizanî ew bê xwedîkê bavê te çûkê ketî kûrekê tu nizanî ku ji min te ye bêj. Hahahaha ma tu camê Eyşe ma dê te qekên malê te kirê ew camê. Bapû li min û vî teyarê ziman dirêj. Ê ka wer ka wer bes dikîn ka wer ka wer. Tu carê zimanê xwe tu dirêj neke. Tu carê za ku ziman nebêj ha. Nexwe bilez her her mala muxtar dibê mamoste hatî wê dikê me fêrî xwendinê bike. Mazûran. Mala min ê mala min ê erê wilo hat. Ê got nizanibê bê ew bavê xwe tim bi bedil û taxim û gerefêt bû. Ê yani taxim bi gerefêt yani çi? Dar meşe ha yala. Merheba ji ser xalo. Çava xwarzê. Çawa yî? Canê te sax xwarzê. Xêr xwarzê. Wela xalo ez ji gavkar ne li bavê teyar ker û gêj bûm. Wî nedîtî. Te hema te pêşnayî te li van sikaka nekirî li van. Xêr xwarzê dîsîn bi hev ketine tu Fato ço çê bûye? Wela xalo tiştek tune bes hema ez li bavê teyar digerim. Weyla feqîrê Fato, weyla perîşanê Fato. Av dibin wer diherik û bi xwe nizanin. Çi bûyî xalo? Hey malna ketê hey malna avayê. Anaka bavê teyar xorziya mala wer bir dixwar zêdek ner kesî. Te got çi? We got min ji te re got xwarzê. Teyar bi xwe bû. Bavê teyar tu ay her te çavê teyar bû. Te her çavê serê xwe dana bîne ha. Baz hê sekinî rew. Ne tu ji riya xwe fedî nake. Ne ji vî ji vî porê xwe yî spî fedî nake. Hey mêrê dijna. Bavê zaroka. Sibeha Xwedê çok miv nema el te ger û gêş bû, te hatî te xwe li vir çandiye. Ne tu hey agir bi rih keto, hey agir bi kezebê keto tu li vir çi dike? Heyf Fato, heyf! Min got ev qad niya şekê ji min bibe, Fato gereke şekê ji min nebe. Ji xêra Xwedê re te zanîba ana bêj çima ez li vir im. Şekê çi û halê çi ma ye te bi çavên xwe dît mal xerab. Tê danî bana ser konîka xwe tê min li vî gundî hemûkî gerand bana. Ma ne min te bi çavê xwe dît ana ma ne ana min te bi çavê xwe dît. Te çi bi çavê xwe dît? Fatwa min. Îşaretê te ê ku bi dismala sor û bi mirêkê qeymî te nedît ma ne ah min va her du çava ana her du kat dersê te dît. Ji xêra Xwedê re Fatwa te zanîba bê bê ev îşaretê min ji bo çi bûn? Ji bo çi bûn erê erê ez zanim. Ma qet nizanim tê bike sisê. Weyla porkurê erê wela. Min çi wa her du xwe dikirine heta ez bikime sisê. Keçê Fato. Vê sibê ez ji xew re bûm min jî bi guazê serekî bidime rezê xwe. Ez jî çûma nav rez Fatê û çavê te nebînîn. Zarokê gundiya felaket ayîne bi serê wî wezî. Ez jî ji qehra nepixî û xwêdanekê ez girtim û yekê ez berdam. Û Fato ez jî bi lez hatim û got kazê mezê nibê ev zarokê terbiyetsiz bê ê kê ne. Û Fato ez jî hatime vê bê ku çavê te nebînin Fato. Sînga min nepixî û çokê min qurimî û zimanê min giran bû. Û ez jî hatim elbê dê rûniştim Fatwa min. Ma ne bi te bi çavê xwe dît, tu wek pisîkî radibû û rûnişt firt firta te bû. Ji xwe fedî bike, ji xwe fedî bike, eyb dev ji va dek û dûlavê xwe berde, eyb e, eyb e. Ew de bêla ez temam bikim, ma xirabê tu wek wek tu dibe qey fîş tifinga û fîşek li ber devê wê ye. De bêj me kengî devê te girtiye? Keçê Fatma, ez tim û daîm hesabê xwe dikim keçko. Ez bê hesab ti carî nameşim. Wextê destmalka sor û eynik bi min re bê, wextê dinya ewr bê, ez bi bi destmalkê îşaretê didim. Û heger dinya tavik bê, ez bi eynikê îşaret didim. Te fêm kir îşaretê min ji bo çi ne, Fatima min? Qisûra min efû bike bavê teyar. Wele min nizanîbû ev qas tiştê te. Tu zanî? Enê li min nekir. Silametiya xêrê bû û tu anha xwe çilo dibîni. Ana gurçika min. Xwedê we kalê min û te bê Fato got çavê min bi te dikeve hinavê êşê di min de namîne. Ê de baş e. Ka em her muxtar şandî dû te gotî bera bavê teyar bi lez were em ê herin wê de. Kî? Em ê her mala muxtar gotî bera bi lez werin. Muxtêr? A. Ê te Fato here. Ez ê piçikî bêhna xwe birdim û ez ê piştre gihim Ê de tu zû wer ha. De here qurbanê Fato. Merheba ji te re. Merheba ser. Çawa bavê te? Xêr e înşallah û çi bi te hatî vê doktor û ketî hevdû dinkî? Xwedê ke ka te jî ne xerîbî ke herkê min bê mehne di destê min de bû got gur bi xwe avê te vê hewşê. Xwedê mala te ava bike karî ku çilo xwe ser vir bavêje û hela ka wez nas bikim. Ma ev çi werîs destê te çi dike ev werîs ka ev werîs. Ê ne tu nizanî mesele çi ye wilo wilo pilipa devê te. Werîs kehrikê ji min re avêtê ji bo ku ez wê derxînim. Ev kehrika bavê teyar e. Ev ne deveha Hemzo ye. Ya bo Xwedê bi zilamkî şi nizan bê çawa ye. Ya bo Xwedê kes neşê fêm nake lo. Der ya. Ça! Bila ke zev şewitiyo weyla na dil perritiyo. Ma tu ji wê riya xwe stîfedî nake. Dilbaş kaka çi dike? Ji xwe fedî nake. Waweylê waweylê hî Fato nehatiye. Ev çûka porkuraha. Wextî mamoste bê hî nehatî re benê. Wavê ez ê çilo bikim? Van dera giş min goy bê alî min bike geroka Fato. Karê giyayî ku ketî çîroka di. Karî qa gundî li hev dû xwe û ne nayê min jê gotî zû were ha. Karê giyayî kê ketî çîrok ma çîroka di. Ax Fato ax. Wax wax ev çi por ev çi dengê dê mal xerabê ev çi pit pitatê çi qewimî çi bûyî wek te ji min got hema mal tu dibê Fato Fato wek te ji min got çi bû na malê gundiya min ji war got min got ê îro mamoste bê mala muxtar divê hûn giş hazir bin ana wek te bi xwe hazir dikin wê werin pit Hey pitata. porkurê ma tu li kuma ez saetek te min şandiye. Ê encex Wextî çû mamoste malê bê wa. kes wan nehatiye. Wî de encex min çû ji war bû min Te yek ka te ka dida. va pirsî ecele çek de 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 zû berî bê de. Eyşe te mamoste dîtî re benê. Erê Karê kesek nehatiye. Ez jî vî qasî wan dikim. Te dî Eyşo ahwatî ji te re got. Eyşo re bê te mamoste dîtî? Erê ma em li mala muxtar dît. Ez çûm mala muxtar em Eyşo. Ayê qaribê tê bibînim. Yekê girsî dirêj. Lê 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 Şefîqa. Te ji te re got ahwa hat. Ortayar orti kuma. Ehlen û sehlen di rast e ya di rast. Kebabê me? Hî nehatî ka werûnê werûnê wer. Em çavê te danagirin. Kebabê me? Li bayê ne yan wele nexweş kir. Tu kuma heyan haka. Na em niha xwe bedilan tu bê dizî. Malê min ji war got ez hatim cem min ji war jî got. Min ji kişar got Eyşo wek te ji min gotibû. Tu biçwa yek bi yek malê wa. Yek malê wa te xwe hazir. Merheba. Elê bîşengê hûnê. Teyar bû bes bêdeng. Ana mamoste bê ha haşî dey nekir. Ne got pêş mamoste ji lor me bikin ha li me bertikînin. Her du man pevkevin. Wek min ji te got tu çû mal bi mal yek bi yek. Wala min tişte bar got Eyşe wek te ji min gotibû. Ahwa min tişta ne ku ahwatî. Roja bi xêr xwarzê. Lê te çavan xwe li wan. Teyaro ka bavê te teyaro. Li xarib wî nedî xarib. Ana li wê dike ka hinê tu bê me nedîtiyê. Bûyî zilam, gotina kesî naxe serê xwe teyaro. Wala wî nedî xarib. Xwe fedî nake. Rûnê xalê wextê mamoste bê ha. Rûnê xalo. Serbaz. Merhaba ji we re. Elî. Rûnê rûnê ecele bike ecele bike. Ê şo te ji min re gotî. Ehlen Serbaz. Bavû gî tev hat. Xwedê bike keçê ez bêdeng bibêj mamoste la. Eyşo dibê ana mamoste min hema deyne. Wextî bê ku zû bû wê ana erê. Ma xwarzê ma muxtar nego ka bavê te ya çima nehat. Ha em jê tine xalo nizanê ku çû eqî serê sikakay. Wê ana were. Derbas. Bêdeng bûna. Eyşo. Mamoste. Mamosteyê xalo mamosteyê. Eyşo. Hoş geldin çuçuklar, safa buldun çiçekler. Hoş hoş mamoste. Em ne çîçek in em însan in. Kerem kir hûn in. Wila em qoş qoşe çi ye? Min got werin bi xêr hatin. Çîçek çîçek yanî gul. Ma hûn gula jî nas nakin. Ne me qoş qoşa te fêm kir. Wey xêra Xwedê ne li te be, arî jî nav guhê te be. Ehlen we sehlen mamoste. Xwedê ji te razî be mamoste. Xwedê dîn û îmanê ji te bistîne û bide me. Amîn. Xoşboşa te ser sera û ser çava mamoste. Lê te ew gerefê bida xalê xwe ji vê xwedina ku ji me re ne lazim gelkî çêtir bû. Sus ulan edepsiz! Çi şagirtên bêrêz! Ulan îro ez hatime bi mamûrîkê li vî gundî ji bo ez we fêrî zimanê tirkî bikim. Tirkî? Belê zimanê tirkî. Çime zimanê xwe safî kirî cayê tirkî. Sus ulan! Lê berî wê divê ez we nas bikim. Nasılsın çuçuklu? Gel burada gel. Nasılsın? Ez şaşırtırım mamosteler. Sus ulan edepsiz! Rol yap! Kuro teyaro! Bê edep! Efendim qisûra yê efo bik, zarok tişkî fêm nake. Çima zarokî hene? Avalê me ew sê sal ew bi jin ên zarok e. Werin ew sê sal jin xwedî zarok ên bi zarok e. Mamoste min lê negire zilam zilam. Mala min ê çi zilam? Bero saet kir te bi germana te nabîn. Te bi qet pê çay nîşa xwe çêbû. Ziman te dirêj bû ya. Serê ziman te jê min pê pê te jî kim ha. Pê pê bikî wer. Erê ez. Xwe bikê bero sazayê bigire. Ji xwedê la. Susun! Ulan! Sus ulan! Gel burada gel. Gel ulan, gel. Ulan ulan ulan! Ulan ulan ulan! Edepsizler! Ji bêdeng bû hişo. Nanê Ez kuro teyaro. Bes şergê êgerek nabî de cengê ba ne şergê ba. Mamosteler! Li me negirmane. Em gundî ne û me ti carî xwendin nedîtî. Mamoste ez gundiya teva nas kirim. Ge ez ji vir dest pê bikim te li nas kirin. Bes va to kê bes. Şerte pa devê te. Ez vir bidim naskirin. Ma tu tenê xwe zan xwe pê bide naskirin. Em jî zan xwe pê naskirin. Ti em ji wek te jî nizanin yanî. Xêr diriya we ê wek te rê ê wek te nezan. Hundirê gundê me û malê me nas dikin. Lê xwar jî we ji te re bêjim. Got te xwe pê da naskirin, şerdim beldimê lê zêde bi û li wî biftirî. Ê, ez fêm dikim xalo. Mamostele, ji xwe li naskirina min biner. Ez Fato me, qîza Cimo me, canê Berfê yî, xaltîka min mamoste Leylê yî. Birê min di mektûba xwe de gelek silava li gundî û cîrana dişîne û divê bera hayê wan ji wiha bi dikes wan re xapîne. Bes Fato bes waa! Qey tu tenê li vir i? Mamoste le. Kerem ke. Ez Eyşo me. Qîza Ayşe me. Navê bavê me Eyyaş e. Birayê me Merdo û Rindo û Cindo û xaltîka min mamoste Can Şekir û Bekir. 17 sal a mêr kir tu kesî dengê wê nekir û ji xala min mamoste. Wa bes xaltîka Eyşo. Lê qe kesek ji xeyrê wê tune li bê de. Bihêle em jî xwe bidin naskirin. Min a mamoste. Ez Şengê me. Navê xwe min Pengê ye. Bi xalkan Fatan Delalî dikir ji vir dibêje Cengê. Te bes bes dora min e. Mamoste ez Teyar im. Navê bavê min Bavê Teyar. Navê ca min Ca Teyar. Navê birê min Teyro. Birayê Teyro Teyar. Teyro. Ji xwe xwarzê bala xwe bidin xalê xwe be zê çi filtonekê serî wî çêkin. Ez ê bihêlim ku xweska camê ez nas. Yê çi bike xalo? Mamoste! Kerem ka. Ez gundî me. Navê me Gundî. Ê. Ez ji vî gundî me. Erê. Û mala bavê min mamoste. Belê de bêja. A ji vî gundî. Ê. Û mala ca min mamoste. Kuro de bêj de bêj. A ji wî gundî. Nero. Û malbata min mamoste. Kuro te min xilas dikun. Xwedê min şaş neke mamoste ya ji vî gundî ya ji wî gundî. Wî tu nizanî jî. Rewşa welat edebsiz. Çi çi em çi nabin û em çi nas kirinin. Ulan û mektûban ji dişiyêne ji min re. Ulan şengê û pengê û qeyrik û meyrik ji min tune ulan. Ez divê ez navne nûjen lo bikim. Mesela Ateş. Ateş. Belê Ateş. Murad. Murad. Şaban. Navne wilo delal û rind. Tamam. Tamam Belê. tamam. Eywa. Yekî dî ku sayî spî ku terpîl kabokê tê herê ku yek dî gel serê gira az peyker dike vira gundê me tevilî heva yek dî ku sayî spî ku terpîl kabokê tê herê yek dî gel serê gira az peyker dike vira Gundê me tevilî heva. Me xefk vedaye bi qeweta Xwedê nêzîk ne dûr wê bi hinka de bipeqê. Selamin aleykim cemaet. Aleykum selam baba. Heram Xwediyê hevsar min nas nekir çi bû şildim bildima wî dihat digo Murad serkêş binkêş Şeban tê çawa yî teyar. Efendim! Efendim! Te dikey? Sen sen. Kimdir yaw? Kimdir yanî tu kî? Erê. Xuyaya ev bi min nas nake hîna vî lotikê min nedîtine. Kurif çi xirxira te lo? Efendim benim Mihodir bavê Teyar Ler Ji gundê tevlîhev û belawela, ji taxika vir de wê de, ji cehda kelevacî mêrê dijîne û ya sisiya jî ve xefk vedaye bi qeweta Xwedê nêzîk ne dûr wê binka de bipaqê. Kîm kîm? Xefka behdê wî tirş e. Efendim, kîm kîm? Tu nas nekir. Dibê kî kî tu nas nekir. Ha! Ma ew jî sûcê min e. De îca were vî kerî di vî borî derbas ke. Dîse bû kîm kî ma wî ne. Siktir ulan ehmeq edepsiz! Alalalalalalala! Ev siktir sixêf in. Niha xeberî ji min re dan. Ya wan! Ê siktir te û nizanim çî xwe. Hey kurê nizanim çi. Ez siktir ya wan. Ez ê bihêlim ev ega ne'lê kera li ser laşê te bineqşînê. Ya ya bê namûs. Brrrr. Ez hatim te ya wan. Kurê rûnê. Ez siktir ya ya kurê nizanim çi. Keçê bi ser bêjim siktir sêbay bike keçê. Kurê ka te ero tu bi benda. Keçê bêjim siktir keçê. Ger ez geliya wan dîsê ku kirina. Kurê ha kes te gel neke bera zanibê wan. Kura bêre Heyetê mamosteyê mamoste. Çi? Mamoste ya dî re bielimîne. Keçê me te çima pêşî negot heta min çend hekar qorkayî. Ê ma te hêj got bêjim. Mamosta ya qusûr baxmaxlo. Hak hak. Ya di baxmax bike vê carê ji bo xatirê min. Ya bi Xwedê benim feqîrdir lo. Vê qahmezin çiqa xwe delalî dike. Mamosta ya baxmaxlo. Ez dexîlê te me baxmax bike min te nas nekir. Çiqa çizîvê xwe min vekişandê. Tamam baxmax kir vê carê. Tamam. Kuro mavçi ev çi xirxiratê lo. Ya cara vera rane te çi yî? Mû êşan. Ulan qey tu bi zimanê tirkî zanî? Benim benim benim. Ez bi zimanê tirkî mamosta ez wek derasê me. Çi gotina hebê nîv qurmiçandî dikim û ler pê ve dikim dibe tirkî. Meselen. Qerim. Eyşo ler. Fato ler. Ez karim ji te re ji niha heta sibî ler pê ve bikim û ji te re bijimîrim. Mesela? Bir, iki, üç, dört, beş, şeş, heft, heşt, neh, deh. Aferin, aferin, çok memnunlar efendim. Ha belê, îro ma ji baxmax û meymûn re. Bavê te, madam kî tê zanê vê sefrî û hazir bik ji bo min dest dersa xwe bikin. Temamiler efendim, temamiler. Xwedê we kalê min û we bê xuya ez bûme tiştek. Hûn hazir in? Hazir in. Ya Xwedê! Yek, di du, her sê. Ulan sus, ulan sus. Ulan îro qey mam sus be ulan! Ulan bavê te, Belê. Min got te hazir bike ulan tu çend stran bêjim ha bota xwe de. Em medreseya. Mamosta, te ler pê me nekir bo qey te got stranekê bêje qisûra min efû bike. Lewlo! Ulan bavê te, ulan edebsiz. Sus. Bavê te. Belê. Kaç te maç kim. Çıqa kêfa wî tê. We hazir bik. Tamam. Wek min ji te got. Tamam. Tamam. Me hevqa qehpê wî mezin. Yek jê ditirsê. Wilen gotinê min bikin guhar û bikin guhê xwe. Tişta ez ji we re bêjim hûn ê wilo bikin. Ti kes bi ya wî neke ler û ti kes ji ber nerabe ler û silava golwekir bersiva wê nedin ler û ê ku silava wî vegerêne ler heger bi xêr û silametî em ji vir derketin ler Xwedê ji ciya wî stand ler ler ler. Baş e ler. Baş e ler. Mamoste ler. Belê min çok guzel hazir ler. Saet xweş kerem bike. Îro dersa me Ulan gundî rewş xwe wêj xwe têr nabe. Lê reba. Çavê wî xewa jê were herê malê. Erê xweşbî kiriye. Walla me xweş zivistan. Îro dersa me ser zimanê Tirkî ye. Çi? Zimanê Tirkî? Vegeriya Tirkî. Mala min e. Me çi zimanê xwe kiriye ço dora Tirkî me. Ulan zimanê! Ulan çi kiriye te? Gel şuraya gel. Söz bibin. Gel burada ulan. Gel şimdi. Gel, gel ulan, ulan! Bide xatirê min mamosta. Ulan gel, gel ulan. Sus ulan bana, ulan. Gel. Ewa, bixê. Ulan. Ewa. Ulan, gel lan, ulan. Gel lan, ulan. Gel lan, ulan. Xelas sirena. Adapsız ulan. Kahretsin'iz. Mamosta tê bênteng. Zêrûnê şeyan û hunarê. Tamam. Tamam. Dersa me ser zimanê Tirkî ye. Guhê xwe bidine min. E, A, B, B, Xelas ulan. Terbiyesizler. M, M, Ulan Babetar. Xelas Babetar. Madem ki tu zanî meselê û ne ulan ulan. Gelkî qerbalixê me kele zê çend engarê dî ji di qorka te de kişên ma. Hêla me gelkî nefere ye. Bixe behbehe û hew. Tamam. Em ê ji nû dest pê kin. E. E. Ulan ulan doz ulan! Çelike azerlam kaçtı. Ha? Sus. Tamam. Ev bi dara sus dibe. Baş e. Me. Na. Na. Ulan Ayşolar gel burada gel. Gel burada qîzim gel. Tu gel bibê ez ê çend egalet qorka te de jî kişênim. Ay te ji te hebê. Ayşo gel burada. Na ya bona. Çi ji min lazim ez tê xwe têxim vê qurkê. Can gotîm a ti kesî xerîb nek û dûr ez huzûra bavê te ya bi tefedî bikim. Wa hin ka dirak. Ulan qîzê te bixwim. He! Got çi? Gozê te bixwim. Wilo jê re got. Kuro qîz zilama min çavê xwe nabîne wal. Ji Ayşe re dibêje ez ê te bixwim. Qiyas lê birim. Ya wal. Te çi lawayê bixwê? Qey jinkê xelkê berdayîne yan li çolavê tîne yan jî bêxwedî ne. Yewal nehêle ez sîlahên ebyed bişuxlînim. Ez ê bihêlim ev egal dîlaneke kurmancî serê te de bigerênê. Derbê min ji Eyşo Fato bipirse yewal. Tamam tamam. Qusuran bakma. Erê! Qusuran bakma. Em îro man di ber qusûr qusûr baxmax re. Ka ji te maç kim. Mana zal tişt bi maça çêdibin hemû tişt zal e. Fatman gel burada. Fatolar han gel burada. Na ya bona çi ji min lazim e. Hı hı hı. Berê min hol bû mehnakê û dû de ez ji Eyşo pelî dikim. Hin dadin rak. Were ulan! Qerbalxê bo te neka lê ez ê te ji wî halî kim halekî dî de ha. Tamam tamam. Babeta. Be. Efendim gel burada gel. Gel burada gel. Ez gel bibim. Tişta pê ve ne nema ra. Kerem. Tu zanî Safî? Belê. Belê. E. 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 A. Ulan susun ulan! Çon goran te nerabûn? Me. Me. Allah kahretsin ulan! Sen nereye gel ha? Sus! Lan. Babeta. Ma خلاص. Na. Na. Car kadire. Ne sakın ha? Sus! Hemen sus bibin. Camil göndersin sus yani. Tamam tamam. Tamam tamam. Babeta. Babeta. Tamam. نبصرام تجوع جيتري آ آ با با Manawi em di nav kiriye 15 ne. Tiştê ji me kêm kerekî bi Kurdan û bilûrek ji me divê. Welleh mamoste ez nizanim bixwînim. Nizanî bixwînî. Na bixwînim. Ê binivîsîna. Qisûra min efû bike bi Quran ez ez nizanim binivîsînim jî. Ê bixwîn. Nizanî bixwînê binivîsîna. Ez nikarim binivîsînim mamoste. Bilo. Çima? Bes birbêj. Te jî ne xerîbî ji ber ku ev dest şevê dî di bin serê Eyşo de bû û ev dest jî di bin serê Fato de bû heta nîvê sibê. Ey ma ji çi ji te re bêjim mamoste, her du destê min heta nav milê min pûç bûne û tevizîne. Lê Eyşo mamoste ji nivîsandinê re weke wê nînin nexasim bi merkez. Eyşo. Belê. Kerem bike babeta. Bê tu çi merkeza qorka wî de jî nakişênî. Eyşo neranim. Te digoz nizanim. Gel burada gel. Te digoz nizanim. Ha bravo. Kerem bike. Mamoste ne? Mihyedîna henekê xwe bi te dike. Ma te nebihîst ez bi milketê zanim binivîsîm. Ma laşê te jî dixwire. Ne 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 ulan. Şakir. Ebroyê çilo derbas bike. Fatma Hanım. Fatma Hanım sen gelek çok... Fatma Hanım sen gelek çok güzel. Aşter Bey çok güzel. Yaval. Ev çok güzel ya mina. Ez ê her du çavê te dilxim û bi wana xar û firik bilîzim. Mamosta gum gum. Tamam tamam. Te çavê xwe berda jinikê yaval. Na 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 tamam tamam xalas. Kerem bikir buyur. Kerem kusura bakma. Kerem. Her suyuma xwe balo buyur. Ayşolan Hanım, ji kerema xwe re. Fatma Hanım, şirab. Rî. Rî. Gel. Ez ê te bigrînim. Qisûra min efû bik mamoste ez nikarim bêm ez destmêjim. No no. Zekî raxim û xêra raxim îro. Belkî ev tişt e. Teyar be. Gel buraya gel. Mamosta ewna wê ji terkê çol maş. Ebeden. Belê xuya ye. Wer binivîsî. Binivîsî. Ses. Sena kim Ruhi mamosta. Bas xwe fesîn. Ev şivarê naxetê. Wala ev şiriya bavê min kême. Elhamdülillah ber şirwayet em neqetê baba. Çêtir e tu tişt nan bada bike. Dûre tê paqij bike. Ulan baba da. Ses. Xwedê Rûne kerem bikim. Xwedê çilo bikilo. Gundî! Gundî! Kure la gundî! Îca mamoste ez am. Kure la gundî! Nete nete êdî! Rab rab. Rab. Wer binivîsî wer. Wer binivîsî wer. Aha, tamam. La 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 la. No no. Nikare biştexilê. Sefekî yemana Xwedêyo tu li vî qebajarî bigire tu li wir nabînî. Kamê mezin ê direxte wê çikê ji min re. Ew wê te bibe borê mirîşka. No no. Evet. Gundî. Rihê min gundî ku law ma wir kirin qey law ez. Van te dike. Rab rab wer wer binivîs. Binivîsînim. Guru ma tişkê ji nivîsandinê bê heye qey. Ne bela min carek di got mal vir mamoste. Te got çi rihê bes min pê min de bêje heyata min. Ma dikere bela min carek di. Ulan tut ulan! Adam sen ulan hadi okuma. Ulan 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 Deng heye. Sax e. Weriya. Te çi kir jî? Ma ew kuşt. We çi kir jî? Bavê teyar ew kuşt. El Fatiha. Cihê me jî li ser enternet www dot bavê teyar nêrê du jina dot net.